Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Demê we xweş be guhdarvanên Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me yê vê hefteyê jî ji şervanên Yekîneyê Parastina Jin ku cihê xwe digirin bi me re ne. Em bi hev re rêhevala xwe nas bikin û heval jî xwe bi me bidin naskirin. Demê te xweş be heval. Dema we jî xweş be heval em bi xêr hatin. Sax bî spas dikin. Sêrde navê min Jiyan Rojava ye. Ez ji bajarê Kobanê me. 2019 tevlî YPJ Yekîneyên Parastina Jin bûm. Naskirina min ji YPJ'ê re sedema tevlêbûna min ji YPJ'ê re bi bandorbûna ji hevalên jin bû. Tabî ev di şerê Kobanê de deng veda. Bi pêşengiya hevalê hevalên jin, bi sekna hevalê jin, bi berxwedaniya hevalê jin ku di şerê Kobanê de hatî raberkirin. Hişt ku di hemû dinyayê de tenê ne di Rojava de, tenê ne di Kurdistanê de, tenê ne di Rojhilata Navîn de li hemû cîhanê rastî jî deng vede. Wê sekna xwe hane tekoşer, wê berxwedaniya xwe, wê pêşengiya xwe ku ji şerê Kobanê re kirî. Ku wê were naskirin, wê dengê xwe vede. Wê me nas kir, wê bandorbûnê me çêbû. Ku ev cara yekemîn e nava hereketekê de, nava artêşekê de wekî şoreşger cihê xwe nava artêşekê de girtin, nava hereketekê de girtin, jê re pêşengtî kirin. Di hemû qadên jiyanê de Cihê xwe tê de girtin bal dikişîne. Ewqas salek ku bi hezaran emrê wê heye sîstema desthilatdariya zext dike. Xwe dide meşandin kêleka vê seknekî wisa re berkirin, pêşengtiyekî wisa kirin tiştekî dîrokî ye. Rastî jî bi hemû wateyan ve aliyê xwe da digire. Ji bo wê jî mesela naskirina me jê re taybet mirov vê dikeve nava wan fikirandinan de. Wekî jin wan kêliyan de cihê xwe girtin, wê rolê rabûyîn, ew berpirsyarta rakirin. Fikirandina wê tenê hêjanekî pir cuda, pir mezin di mirov de ava dike. Taybet wekî jinekî kurd ku bi hemû zextan re rû bi rû maye, ji nav derketin berê xwe dayîna hereketa azadiyê gavekî pir mezin e. Rastî jî gavekî pir mezin e û bi serê xwe bi şoreşek e. Ji bo wê jî mesela yê ku wek min gotî wê yekemîn bala mirov dikişîne ku wek hevalên jin, wek hebûna jin, wek nasnameya jin di qadên şer de pêşengtî kirin wêne dema mirov dibîne mirov dikeve ferqa nasnameya xwe, îradeya xwe, hebûna xwe, xwebûna xwe. Mirov Ber bi wê rêkê ve ew dike dihefte. Ji bo wê jî mesela di wê aliyane de bandorbûnê min çêbû. Hişt ku ez bikevim nava wan lêgerînan de, bikevim nava wan pirsan de ku ew meraqa min ber bi Yekîneyên Parastina Jin ve bibe û bihêle ku ez tevlê bibim. Tabii dema mirov wisa tenê hindek tiştan wisa derve de dibîne mirov li ser mirova ew xwe bandor dike. Hele hele mirov dema cihê xwe di nav de digire rastî tiştekî hîn cudatir e, hîn xweşiktir e, hîn bi wate ye. Ji ber wê demê her çiqasî destpêkê dema mirov bandor dibe jî Wek dibêjin tenê di wê mereqê de, di wê xastekê de dimîne. Ema dema mirov tevlî dibe wê tevlîbûnê, wê xastekê, wê mereqê bi wate dike. Bi zanist dike. Ji bo wê jî mesela rastî jî cuda ye. Mesela taybet niha wekî yekîneyên parastina jin ku îro ya ku ser esasê fikra Rêber Apo hatiye avakirin rastî jî ev e hişt ku hemû ji hemû qadên jiyanê de ji hemû netewan, ji hemû rengan, ji hemû olan cihê xwe di nava rêxistinê de bigire, di nava partiyê de bigire, di nava vê hereketê de bigire. Ji ber mesela îro mirov dema dibîne wekî jin rastî jî çiqa ketiye ferqa nasnameya xwe yanî ber bi azadiyê de meş ku tenê îro şiara wê bûye jin jiyan azadî tenê ji bona azadiya xwe Yanî ji bona wê şer dike, tekoşîn dike, her li qadan ber xwe dide. Yanî mirov vê nedibîne ku îro ji heme civakan rast jî ji ereb bigire, suryan bigire, xiristiyanî bigire, hevalên me yên entersonel bigire. Mesela ji hemû civakan îro cihê xwe di nava yekîniyên jin de digirin. Mesela dema mirov vêna dibîne rastî hêjan û moralekê pir mezin mirov de dide avakirin ku ewekî nava sîstemekê wisa de nava pêvajoyên wisa de sekna jin, tevlîbûna jin, pêşengtiya jin çi astê de ye, gihîştiye çi astê. Bi YPJ'ê îro çi rolê dileyze rastî jî mirov dikeve vê ferqê de. Ku îro wek dibêjin tenê di sînorên Rojhilata Navîn zêdetir hemû cîhanê xwe belav kiriye û hiştiye ku hemû jin jî bikevin rêka azadiyê. Ku li pê azadiya xwe bimeşin, ji bo azadiya xwe têkoşîn bikin. Tabii ev eger mirov wêna wisa nav bike ev jî yani tenê bêje ku yekîniyên parastina jin ve ev bûye wê zêde cihê xwe negire. Ber yekîniyên parastina jin bi fikr û felsefeya Rêbertî hat avakirin. Rêber Apo ya ku ev proje danî, Rêber Apo ya ku hişt jin îro bikeve ferqa nasnameya xwe, bikeve ferqa koletiya xwe ku li pê azadiyê bimeşe, ku bikeve nava lêgerîna azadiyê. Ew bi saya Rêber Apo ye. Tabê nav ewqa şert û mercan de rastî jî Sekna Rêber Apo, berxwedaniya Rêber Apo, îradeya Rêber Apo. Mirov dema vê nabêje. Mesela wekî wekî jin ku îro ev proje danî pêşiya me, mesela em çiqa pêk tînin wêna rast didin jiyankirin. Ew rastî jî dikevin ferqê de û ser me dimîne. Lê kêleka wê mesela yê ku ev fikir ava kirî, yê ku ev felsefe ava kirî îro di bin hemû zextên ku li derveyî hiqûqên mirovatiyê tê jiyankirin niha di dîrokê de pir kes derketin. Taybet mirov eger wekî civak, wekî gel binirxîne, pir kes derketin, xwestin wê pêşengtiyê bikin ji gelê Kurd re ku bikeve ferqa azadiya xwe, ku li pê azadiya xwe bimeşe. Ema kesî nikarîbû ji wan yanî kesî nikarîbû ji wan bigihîne wê astê ku îro ew civak bikeve wê ferqê de. Tenê ji nava wan têkoşînan, ji nava wan berxwedaniyan Rêber Apo dikarîbû. Rêber Apo ew gela ji nû ve hişyar kir. Rêber Apo ew gela ji nû ve ser lingan da sekinandin. Rêber Apo bû yê ku ew gela xiste ferqê de ku îro bikeve nava lêgerîna azadiya xwe, hebûna xwe îspat bike. Saya Rêber Apo ev pêk hat. Tabii di nav de jî Rêber Apo ev jî da îspatkirin ku eger civakek wê azad bibe ew jî. Wê jin azad bibe. Ji ber azadiya civakê di azadiya jin re derbas dibe. Eger jin azad nebe ew civaka nikare azad bibe. Ji bo wê jî yanî pir kesan di dîrokê de jî xwestin mesela vê berxwedaniyê bi ser bixin lê bi pê ew neket bi serkeftî encam nebû. Her bi binkeftinê re rûbirû ma. Û ya ku yekemîn di ewqa dîrok de, di ewqas şoreşan de yê ku jin dayî pêş, yê ku jin kire pêşeng jî re Rêber Apo bû. Ev e hişt ku rastî jî bandorbûnekî xwe yê pir pir cuda çêke, pir mezin çêke, pir bandorker be. Eger mirov îro bibîne rastî jî mesela mînak nava civaka ereban de jî ewqas nav ewqas zextan de nav ewqas girtîbûnan de dema mirov wan tevlîbûnan wan wê çavvekiriyê dibîne rastî jî mirov dikeve ferqê de ku ev fikr û felsefe çiqa xwe belav kiriye çiqa bandor kiriye ji ber tiştekî wisa Ew nîne yanî hêsan nîne. Heqîqetekê wê nadide jiyankirin. Heqîqeta civakê ya va va gelan radixe ber çav. Ji bo wê jî mesela dihêle ku ev bandorbûnê xwe, hebûna xwe hemû cudatir be rastî jî. Tabii ev jî ev pir vêna yanî me ji bo xwe jî dibêjim rastî jî dema ku mirov dikeve nav de mirov dema ewqas netewan, çandan, civakan nas dike rastî jî hîs û ewekî fikrandinekî pir pir cuda, pir xweşik Pir ser mirova bandor dike rastî jî. Ser mirovan çê dike wê bandor binê. Ji ber nava wek bijin civaka me Kurd tê zanîn. Ba girtibûna xwe ve ba ava xwe ve ketina nava wê netewbûnê ew netewbûnê tu dema nas dikî ewa ku ew felsefe hene ku dijmin her dibêje sîstem her dibêje dibêje du jin nikarin werin kêlek hev du jiyan bikin. Ya da mesela ewqas kes çawa bê ku pirsgirêk derkeve pevdure jiyan dike rastî jî mesela rêber rêber Apo ew tewriya vala derxist îro bi hezaran rastî jî bi hezaran bi milyonan jin hevdure jiyan dikin û tabii ev jî mirov nikare ji Hin mijarên cuda qut bigire dest. Ji ber eger îro hevdu re jiyankirinek tê çêkirin, hevdu re fikrandinek tê çêkirin, hevdu re têkoşînek tê jiyankirin ew jî dîsa bi saya Rêbertî ye. Ji ber Rêbertî hevalteyekî wisa daye avakirin ku Di hemû şert û mercan de, di hemû pêvajoyan de mirov her kêleke hevdu be. Hevdu wê hevdu mezin bike, wê hevdu bilind bike, wê hevdu rake. Ev dihêle ku wek bêjin mirov hevdu re jiyan bike. Aslında mirov dikare wisa jî bêje sirra Dihêle ku ev têkoşîn mezin bibe, ev hereket bilind bibe, ev hîn bandorker bandorker bibe û pêşengtiyê hîn zêdetir bike yek jî hevaltî ye. Ji ber pir caran mesela wêna ez bi xwe jî difikirim, dibînim pê re şahîd dibim. Mesela bê ku Tu teredut jiyan bikî bê ku dil pişt xwe mêze bikî, bê ku bikevî nava wê fikrandinê de ku eceba ev heval keleka min be nebe. Mesela nikarî bikevî nav fikrandinekî wisa de ji ber her keleka te ye. Wek dibêjin rastî jî mesela wê hîsê mirov dide hîskirin ku Şuna her tiştî digire rastî jî mirov nikare wisa tenê hindek tiştan bibêje. Te re jiyan dike, te re radibe, te re tekoşîn dike, di xweşiyê te de, di nexweşiyê te de, li kêleka te ye. Yê ku destê te digire te di rêka. ber bi rêka azadiyê de dide meşandin yek jî ew heval e, ew hevaltî ye. Belê ev li jên te nirxandinê xwe ji bo hevaltiyê bi giştî kir yanî diyar e tiştê herî zêde tu pê bandor bûye û tesîr ser te kiriye mijarê hevaltî ye. Di serî de ez dixwazim vê nabêjim silav û hurmetê xwe ji vir heyanekî Îmralê Rêber Apo re dişînim û hemû hevalên ane ku niha çeperên şer de li serê çiya şer dikin. Di vê zivistanê de Romî hemû şert û mercan li ber xwe didin, tekoşîn dikin ku vêna ji me re dibe hêz, rastî ji me re dibe cihê moral, cihê hêjanê. Mirov jê hêz digire ku ev e vêna em ê li vê derê em ê çawa telafî bikin, em ê çawa gav bavêjin. Ev e ji me re dibe hêzek rastî jî. Vê jî silavê xwe hemû hevalan jî dikin û gelê me hanê ku niha li ser piyan ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tekoşîn dike û her li qadan in bê ku pes bikin bê ku navber bixêne her di hemû kêliyan de tekoşîn dike û li ber xwe dide hemû hemû gelê xwe re silav dikin. Her dawê dixwazim vê bêjim. Taybet wekî jin ev kurd dibe, ereb dibe, ji kîjan netewê dibe bila bibe. Rastî jî mirov yanî ev felsefa Rêber Apo niha gerdûnî bûye ku hiştiye hemû êdî jin tenê bi wê şiarê re bibe ku Azadî wê jin pêk bîne. Azadiya civakê wê jin pêk bîne. Ji bo jî ez bang li hemû jinan sevda dikim ku hemû hemû jin, hemû ciwan berê xwe bidin hereketa azadiyê, berê xwe bidin yekîniyên parastina jin. Ji bona ku em welatê xwe, civaka xwe Gelê xwe ji bin dest derbixînin, rizgar bikin, bigihînin azadiyê ji bo ku em civakekî azad û wekhev jiyan bikin û ji vê dagirkeriyê xilas bibin, vê dagirkeriyê têk bibin. Pêwîst e ku em wê gavê bavêjin û bi hevdu re wê tekoşînê bidin meşandin. Ew jî tevlîbûnê dibe. Em spasiya te dikin ji bo hemû nirxandin û nêrînên ku te ji me re gotine. Belê guhdarvanên Dengê Gel, em gihîştin dawiya bernameya xwe. Bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.